Bextewariya tenêbûnê. Bextewar e ew daxwaz û kirina wî çend hektarê bav û kalan xwe girêdayî. Dilşad e ku bîna welatê xwe hilde li nav axa xwe de. Garanên wî bi şîr, zeviyên wî bi nan. Pezên wî jê re didin kincan. Darên wî li havînê jê re didin sî, li zivistanê agir. Bi xêr, ewî dikare bêxem bibîne. Saetan û rojan û salan bişxite nerm dûr biçe. Silametiya beden, aramiya hiş. Bi rojên bêdeng. Xweş razana bi şev, xwendin û bi hêsan. Bi hev re tev li hev. Bi taliya şirîn û bêgunetî gelekan re xweş e bi medîtasyonê. Ji ber wê yekî bihêle ez bijîm, neyêm dîtin, neyêm naskirin. Ji ber wê yekî bihêle ez bimirim, bê şîn. Ji wî dinê bidizim û ne kevirek. Bêje gora min li ku ye?